Bismillahirrahmanirrahim. Ey Rabbime, bi xatirê navê xwe, bi xatirê Qur'ana Kerîm û bi xatirê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem me afû bike. Gunehên me bibexşîne, ji kêmasiyên me bibore. Li dinyayê û li axiretê xweşî aramî bide me li dinyayê nede şermê. Ey Perwerdeyê Kerîm, me û zarokên me bi terbiya Qur'ana pîroz perwerde bike. Meqamê me bi vesîla Qur'ana bilind bike. Me bi delaliya Qur'anê bixemilîne û bi xatirê Qur'anê me bixe cenneta xwe. Ey Xwedayê ku Qur'ana pîroz ji me re şandiye, bi kerem û rehma xwe Qur'ana ezîm li dinyayê ji me re bixe heval, li axiretê bixe monîs, li qiyametê bixe şefaatkar, li ser siratê bixe nûr, ji bo agirê dojeyê ji me re bixe mertal û hicab. Ey Rabbi Rahîm, ji nesl û zurriyeta me ewladê ku bine ronaiya çavan û bine serokê muteqiyan nasîbê me bike. Ey Xwedayê Rehman, me ji çavên xiraban, ji şerê hesûdan, ji hesûdiyê, ji qehra zilaman û ji xapandinan pîreka biparêze. Xwedayê me zehf, zilm û neheqî li nefsa xwe kir, ku tu me efû nekî em ê şepirze û helak bin, tu bi rehma xwe bi me re muamele bike. Ey Rabbi Gafûr, tu tewba qebûl dikî, tewbeya me jî qebûl bike, rêya heq û rêya rast nîşanê me bide. Ey Rabbê me, qelbê me ji xirabiyê paqîş bike, eybê me biveşêre, şîfa xêrê bide nexweşê me, me ji deyindariyê xilas bike, rûyê me rewşen bike, dê û bavê me bibexşîne, dîn û dinya me çêke. Ey Rabbê dilovan, ehlê me, ewladên me, malê me û bajarên me ji her afat, bela û nexweşiyan parêze. Bi xatirê Resûlê xwe û hurmeta Qur'ana te ji me re şandiye, piyê me li ser rêya heq sabit bike û li dijî qewmên kafir alîkariya me bike. Amîn, amîn ya Rabbel alemin.